سڵاوتان لێبێت، من ئاڵا شاڵیم لە میشنەوە دەمەوێت لەگەڵ خاتوو ئیلهام ئەحمەد هەڤپەیڤینی ئەنجام بدەم، هاوسەرۆکی دەستەی پەیوەندیەکانی دەرەوەی ڕێبەری خۆسەر. سڵاوت لێبێ خاتوو ئیلهام، ئەز گەلێک خۆشحاڵم کە بەڕێزتان دەبینم لە میونشن. خاتوو ئیلهام، ئێوە وەک شاندێکی هاوبەش لەگەڵ وەزیری دەرەوەی سوریا هاتبوون بۆ میونشن یا وەکو دوو شاندی جیاواز؟ Em du şandê cewaz hatibûn. Li vê derê hinek nîqaşê me çêbûn. Me got hinek hevdîtin em bi hevdu re bikin. Erênî derbas bûn rastî baş bû ku hinek civînan em bi hev re me meşand. باشە ئێوە کۆبوونەوەکانتان لەگەڵ وەزیر دەرەوەی ئەمریکا و لەگەڵ وەزیر دەرەوەی سووریا چۆن تەنزیمتان کردبوو؟ بە هاوبەشی بوو یاخود چۆن تەنزیم کرابوو؟ Ev hinek nêrînên berpirsên ê Amerîkî bûn jî ku bi hevdu re em kom vê civînê beşdar bibin û me jî nav xwe de wa nîqaş kir me got em pêk wa bikin baştir e. Bû ya baş bû yanî. Yanî her du la bangeşt kirabûn? Belê belê her du la. Yanî him me jî xwest, Amerîkiya jî wa xwestin ku pêk ve be, me jî wa çêkir. Baş. Reuters بڵاوی کردۆتەوە دەڵێ ئەمریکا بە دیمەشقی گوتووە کە دەبێ ئۆتۆنۆمی بدرێتە ڕۆژئاوای کوردستان. ئێوە داوای ئۆتۆنۆمیتان کردووە؟ یانی me bi rastî ji bo ku hukmekî zatî yanî otonomî çêbibe baş e. Feqet di nêzikatiyê Şam de heya bi niha bi qasî ku behsa nenavendîbûnê tê kirin ewana dibêjin çênabe. Hinek cewazî di nêrîna de heye lê yanî em dixwazin wek ne tenê li ji bo Kurdan ji bo beşê Sûrî din jî ew hebin baş e yanî wisa nenavendîbûneke hukmê mehellî bide avakirin. Yanî ewa li guftûgokan de heye, li danûstandin û kobûnewekan de? Ew di destûr de êdî gava ku destûr bibe wê demê nîqaş li ser çêdibe. Xatû Îlham boçî ta êsta kêşekanî Kobanê çareser nekirawin? Kobanê hinek astengiyên pratîk di meselê entegrasyonê de yanî entegrasyona hêzê leşkerî, entegrasyona hêzê ewlekariyê de Guftûgo henin, di ziraviya de hinek problem henin. Ev ya jî me li vir qise kir, yanî me nîqaş kir li gel wezîr Şîbanî û yanî bawer dikim pêşeroj pêwîst e ev ya çareser bibe. دۆخی ئاوارەکان لە ڕۆژئاوای کوردستان زۆر زۆر خراپە، چی دەکەن بۆی دۆخەکان باشتر بێت؟ Yanî ê penaberan me di îtîfaqê de jî xalek taybet ji bo penabera xistiye. Li vir jî car din nîqaşê me çêbûn. Yanî kobûnek me taybet li gel wezîr çêbû. Di viya de rewşê awara me nîqaş kir ji bo vegera wan çawa ew bi xwe nûneriya xwe saziyên ew ê de bikin. Pêşeroj bawer dikim pêwîst e viya hinek gavên pratîk tê de bê avêtin. یانی چارەسەر دەکرێ یانی یانی ئێوە لەسەر خەتن بۆ چارەسەر؟ بەلێ ئەم لەسەر گەلەک شۆل دکن و یانی شێوازێکی کو ملت ڕەحەت بێ خەلک ڕەحەت بێ گاڤە کو ڤەگەرێ یانی بێ ترس بە وەها هەنەک مەکانیزما یانی ئەم پێک تینن ژ بۆ کو خەلک کار بێ ڕەحەتی ڤەگەرێ. سەرکەوتوو بن. خاتوو ئیلهام، چی دەکەن ئێوە بۆ پاراستنی یەکدەنگی لەگەڵ ئەنەسەکە بۆیە بە یەکدەنگی بچنە دیمەشق؟ یانێ çerçeva lêvegereke Kurdî çê bibe hemû mijarên ê girêdayî him entegrasyon hem mafê Kurda meselê destûr in. Yan di vê çerçevê de wisa li wê di vegerê de were nîqaşkirin û guftûgokirin li ser vê esasî plan heye ku pêşeroj ev lêveger çê bibe. کۆبوونەوەکە تا بە گشتی چەند گرنگ بوو؟ سەرۆک ماکرۆن بەڵێنی پێدان کە لە پشتی ئێوە بێت، ئەتوانن بۆمان باس بکەن کۆبوونەوەکان چەند گرنگ بوون، چەند گرنگ بوو کە بەڕێزتان لێرە لەگەڵ لەگەڵ بەڕێز مەزڵوم عەبدی لێرە ئامادە بن؟ یانی ئەو ئامادەبوونی me li vê derê nameyeke zelal da. Piştî ev qas êrişên ku li ser me çêbûn, li herêmê me çêbûn, amadebûna me komxebatên bi vê şêwazî û him rewşa herêmê him rewşa Sûrî di hemû komxebata de xistina rojev evaya mijarekî girîng bû. Mesajên ku ji van komxebata hatin girtin hene. Yek hişyariya li ser mijara entegrasyon û aliyên ku bi rastî me dît gav bi gav dişopînin. Yanî ji ji waqe ne dûr in. Çi astengî hene, çawa dikarin bibin alîkar, evaya ziraviyê wê me fêm kir di nav nêrînên wan de. Ya din jî piştgiriya mesela Kurd, çareseriya pirsgirêka Kurd, Kurd çawa xwe di nava rêvebiriya Sûrî de rol bilîze, têda be temsîl bibîne. Evaya jî me nêrîneke zelal tê de dît û her wiha ji bo meselê entegrasyon bi temamî çêbibe hem Macron hem jî yên dîtir bi rengek zelalî gotin em dikarin rolê garantor bilîzin. Zor zor başa. Serok Berzanî, Serok Mesûd Berzanî û herwiha Serok Nêçîrvan Berzanî zor hewliyan da bo parastinê Rojavayê Kurdistan û wek gelî Kurd hemû bi germî û yekdeng bûn. Çendê girîng e ku ew yekdengiya û piştîwanîya bo Rojavayê Kurdistan berdewam û germ bêt? Ya bi rastî ev cihê spasiyê ye. Yanî ez dizanim ewna jî niha li gel xwe wisa dizanin ku erka xwe netewî bi cî anîne em vêna fêm dikin. Îro Serok Nêçîrvan jî wiha got. Bi wisa di vê qonaxa dîrokî de piştgiriya Kurd bi taybet yanî Başûrê Kurdistan wek statu ye yanî xwedî statu ye. Rolekî girîng di meseleyê têkiliyên derve re her wiha hundir de destek û alîkariyê ku dane cihê spasiyê ne. Ji vir û şûn de jî bi dîtina me ev xeterî neçûye ne tenê ser Rojava bi bi nêrîna me hinek daha firehtir dibe ser Kurdan ev xeterî, qirkirin. Ji bo ya di vê çerçevê de yekîtiya Kurd bi hemû rêxistinên Kurd re gihaştina astekî rêxistinbûyî mekanîzma. Yanî mekanîzma hevbeş a Kurda bête avakirin bawer dikim evaya hîwayê gelî Kurd giştî ye her kesek yanî Kurd her kes dixwaze ku ew mekanîzma hevbeş a Kurda giştî hebe ser asta Kurdistanê. Ji bo di vî warî de firehkirina viya bi dîtina min gelek girîng e ku pêşeroj ser viya bê sekinandin da ku li beramber planên qirkirinê rawestîneke baş bê kirin. دوایین پرسیارم لە بەڕێزتان ئەوەیە ئەمڕۆ لەگەڵ وەزیر دەرەوەی ئەڵمانیا کۆبوونەوە. دوای ئەوەی کە هێرش کرایە سەر ڕۆژاوای کوردستان، وڵاتانی ئەوروپا بێدەنگ بوون، خەڵک گەلێک نیگەران بوون، چوونە سەر شەقامەکان خۆپیشاندانیان کرد. وەزیر دەرەوەی ئەڵمانیا نەرێنی چۆن بوو لەگەڵ ئێوە، بەڵێنی چییان پێدان، باسی چیتان کرد بە کورتی؟ یانێ وەزیرê Almanya ew bi xwe gotin yanî em rewşê ji nêz de dişopînin, haya me heye çi dibe li Sûrî. Û ji bo ku entegrasyon bi şêwazeke rast çêbibe em ê cardin piştgir bin, alîkar bin. Ew civînên hevbeş yê ku çêbûne gelek pê xweşhal bûn ku dîmeneke Kurd jî tê de yanî Sûrî derdikeve holê viya bidome bibe heqîqî. Li ser vê nêrîneke wan ê taybet hebû û ji bo wê jî êdî rawestandina ev rêbazên qirkirin û kuştin û yanî bêîstiqrarî ê ku bêîstiqrariyê çêdike rawestandina viya û ji nû de avakirin dest pê bibe û ji bo me jî taybet hem şerê dijî DAIŞ hem jî ji bo avakirin mafê Kurdan bi taybet ser sekiniye. زۆر زۆر سپاس خاتوو ئیلهام ئەحمەد زۆر سپاس کە لەگەڵماندا بووی ئەز گەلێک خۆشحاڵ بووم هەر بژیت زۆر سپاس سپاس بۆ ئێوەش کە لەگەڵماندا بوون.